tüm siyasi partiler bugünden geçerli olarak feshedilmişlerdir. 41 سال ji ser darbeya leşkeriya 12 îlona sala 1980 derbas bûn. Yek ji remzên tund û tujiya derbeya leşkerî jî girtîgeha Diyarbekir bû ku di girtîgehê de eşkenceyên giran li Kurdan hatin kirin. Yek ji wan girtiyan jî nivîskar Nûrî Sınır bû. Nûrî Sınır di 24 îlona 1980 li Stenbolê tê girtin û paşê bo girtîgeha Diyarbekir tê veguhestin. Sınır di girtîgehê de rastî cûreyên herî giran ên eşkenceyê tê. O amaje dike armanca eşkenceyan ew bû ku Kurd ji Kurdbûna xwe şerm bikin. û tînezimên tişta ji bo wî herî giran ew bû ku dayîka wî her hefte dihat wî bibîne. Lê dayîka wî bi Tirkî nedizanî û axaftina bi Kurdî jî qedexe bû. Lê wî îşkenceyên herî giran daye berçavê xwe û dest ji dayîka xwe jî û dest ji zimanê xwe jî bernedaye û bi zimanê dayîkê axifiye. Az zêde ku tesîr li min kir hînê jî ez bîr nakim dayîka min bi Tirkî nizanibû û min jî nikaribû bi Kurdî pêre sohbet bikim. Zaten wextê me tanîn cê hevdîtinê di orta me de ew hebûn. Camê çi bi em dibêjin torê Hesin hebûn. Zêde jî merev hevdî rehet nedidî. Sê deqe digotin. Tam sal û nîvkê bi vî hawî dayîka min jî her hefte dihat. Neyse mam çavê dayîka xwe nêrî min got dayê tu çawayî. Ke min negot dayê tu çawayî. Yani perîkê wê hebana wê bifiryana. Layê min got em başin, zarokê te jî başin, merak neke got hênê dayîka min ew hevoka xwe xelas nekiribû her du zebaniya bi milê min girtin û min ji ew derxistin. Bi ser me ketin tabî 15-20 esker têl me xistin yani. Bi jopa, bi cenaha, bi peyna, bi wan postalê xwe. Emîn be ji Xwedê ez dikeniyam. Ji wextê ku min birin qohuşê jî ez dîst dikeniyam ji hevala fehm kir yani eweke ye. Ja got çi min got ez bi dayîka xwe peyvîm û wa bû. Ya got tu hînê dikenî min got zê bikenim got ez bi dayîka xwe Kurdî peyvîm. Nûrî Sınır dibêje derbeya leşkeriya 12 îlonê berdewamiya gelek karesatên din ên dîrokî yê hatine serê Kurdan e ku berpirsên van karesatan ti caran bi awayeke fermî hesabê wan tawanan nedane ji ber ku dema tawan dijî Kurdan be bêsiza dimîne. Sınır balê dikeşe ku divê Kurd dîroka xwe baş bizanibin û dersê jê bistînin. Mesela 12 îlonê weka zulm kirin, weka însan hat kuştin, weka însan reviyan, weka koçber bûn, di zindana de weka eziyet hat kişandin. Me jî xwest em wî hesabê ji wan bipirsin û ji bo ku ew generalê ku vê derbe çêkirine ez bi xwe bûm daweciyê wan. Yani em 10-12 kesa me dîlekçe da em çûn dadgeha Ankarê me digot kêfa me jî dihat ew ê kenan evrenên bînin wê dire feqet birêm tik ew qewet tune bike kenan evren baniya wê dire sek bîst bên çi bi televizyonê pêre yek deqe di deqe axivîn mesele girtin. Nûrî Sınırê ku bi pirtûka xwe ya bi navê ber bi tarîtiya eşkenceyê ve ji aliyê Yekîtiya Mirovên Cîhanî ve li Vîyanayê bi xelata mirovê cîhanê hatiye xelatkirin, niha dest bi nivîsa pirtûkek din kiriye ku encamên derbeya leşkeriya 12 îlonê yên bo Kurdan û bûyerên piştî derbeyê hatine serê Kurdan di pirtûka xwe de dinirxîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.